Ev zêdî salekê ji encama krîza li Sûrî li deverên Kurdî tora peywendiyê hatiye birîn û bi taybet yên her du şerîkên MTN û Syriatel. Ji bo em nas bikin bê ka welatî bi çi rengî peywendiyan dikin, hevkara me Lava Ebdo ev rapirsîn ji me re hazir kiriye. Xwedê piştî xitûtê Sûrî ê Syriatel û MTN qut bûn, gelekî tehde pêl me hat. Ji ber me xetek Tirkî ji xwe re aniyê, kontorê wan gelekî buhanê û bi rastî bi me re rawefin. Tilabê me jî yanî ji dervî bajarê me nî gelekî tişkî zehmet li ser me. Bi rastî piştî qutkirina şebeka Sûrî tehdet pê gelkî li milet hatiye. Em yek ji wan in. Erê me ji xwe re xetê Tirkî aniyê bes dîsa tehde li me hatiye ji ber ku kontorê gelkî buhane. Mesela Xelewî û xutûtê Sûrî yanî bi rastî gelekî wextê hebû xelkê gelek îstîfade jê kir, tulabê cam'a, kesê dûr, şerîkat ba, şixulek ba, îşek ba, giş pê dimeşa û alem bi şikil am elimî bûn serê yanî. Lê qutkirina wê pir ekîd tehde kir û fetra vê dawî bi carî jî nema tê, bi saetkê tê û belkî du roja nayê û du roja tê belkî mehkê nayê. Vaya gişt tehde ekîd kir û xwe yanî milet bi her wesîlak dij xwe îstîmal bike xeta Tirkî. Ê xeta Tirkî her kes nikare bikirê. Ême ez talib im qutkirina şebeka Sûrî gelkî tehde li me kir ji ber ku mehsûr bi vê mentiqê û em nikarin îtîsalê bikin û înternêt jî qut bûye em nikarin tewasulê bi kesî bikin xasten merivê me û hevalê me ê ku ji derve. Ev qutkirina şebeka me yê Sûrî gelkî tehde li me kirî. Gava şebekê me hebana nexweşên me me hene li malê carna jê tune em îtîsalê bi keskî bikin ji bo me vê. Wê nexweşê me bimire di hundir de û kesek tune bimire. Giştik Sûrîye şebekeyî. Bi rastî wesîla îtîsalê li cem me tiştê gelkî ji me re muhim bû no telîfona a mobaylê û axiliya wî bû. Bes vê fetra dawî ge hat qetandin gelekî tesîr li me bû ke em xwediyê mehelata bi wextê gim bidaetê dixwazin ji derek dûr be û bidaeta me nema wilo zû ji me re tê. Em mecbûr bûn ana em xetê Tirkî ne bi îtîbar Amûdê em li ser nêzîkê hidûd in. Xetê Tirkî cem me şebeke baş e yanî şixulê me pê diqedînî dîsa ew jî tu bike neke ne gelkî bes şixulê me pê diqedînî. Piştî înqita'a van şebekatê ê înternetê û ê mobaylata li cem me, em bûne dûrî her tiştî, her tiştê ê li dora me çêdibe, exbar, tiştê li Sûrî jî çêdibe, kehreba tune em di televîzyonê dibibînin, înternet jî nemayî, şebekatê telîfonê nemane. Xetê Tirkî jî bi rastî zehmet in, her kes nikare bîne ji me re. Ji ber xeta nêzîkî hidûd tenê dikişîne. Û tesîra wê li ser me, em dûrî her tiştî ketine. Em nema zanin bi çi exbar çêdibin li dora me. Heta ê ehlê wan yanî nîvê ehlê beled bûne ji dervî beled. Nema karine tewasulê bi wan bikin, ne exbarê wan nas bikin. Piştî qetandina înternet û ev xetê Sûrî a Syriatel û MTN wana li Amûdê wana qut bûn li bajarê me yê Kurdî wana exlebê wê tehde gelkî şebê hatî lano xitûtê me yê Tirkî gelkî muklif in.